Di roja 110an a berxwedana Guven de 16 rêkxistinên jinan li Bakur û Rojhilatê Sûrî piştevaniya xwe ragihandin. Îlham Ehmed li Brîtanyayê axivî û got, Xeteriya dewleta Tirk ji ya çeteyên DAIŞ'ê mezintir e. Endamên Xezeba Zeytûnê li navçeya Efrîn a Şerayê çalakiyek pêk anîn û şeş çeteyên dewleta Tirk hatin kuştin. Piştî 13 zarokên Êzdî du jinên din jî hatin rizgarkirin. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê ragihand ku desthilatdariya Nicolas Maduro ber bi dawiyê ve diçe. Ji navenda nûçan ya Ronay TV dema xweş bi bînerên hêja me bi ser nûçeyên xwe dest pê kir, niha jî berfirehiya nûçeyên me yên danê êvarê. Li dijî tecrîda giran ya li ser Rêber Ocalan dirêjtirîn çalakiya ku Leyla Guven dest pê kirî bi îradeyeke xurt dewam dike. Berxwedana Leyla Guven îro di roja xwe ya 110an de ye. Parêzerên Rêber Ocalan Mazlûm Dînç jî li Awustralyayê di civîna gel de axivî û got, Li Îmraliyê zagonên navneteweyî têne binpêkirin, ji bêdengiya CPT û Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê jî tê diyarkirin ku ew her du jî hevkarê vê sûcê ne. Hevseroka KCD'ê Leyla Güven bi armanca tecrîdkirina Rêber Ocalan bi dawî bibe, di hejdê Mijdara 2018 an de ketibû greva birçîbûnê. Güven, tevî rewşa tenduristî ya wê ya xerab jî lê dîsa di berxwedana xwe de bi israr e. Leyla dibêje, heta daxwaza wê ya rakirina tecrîdê bi temamî pêk neyê, wê çalakiya xwe berdewam bike. Ji bo wê jî ev 110 roj in bi biryardarî çalakiya xwe dewam dike. Piştgiriya bi çalakiya Leyla Güven re her roj zêde dibe. Însiyatîfa Hevgirtina bi Zîndanan ya Marmarayê ji bo piştgiriyê bide Leyla Güven xwest li pêşiya Girtîgeha Bakirkoyê daxuyaniyekê bide. Lê Walîtiya Stenbolê ev yek qedexe kir. Piştî daxuyanî hat qedexekirin, endamên însiyatîfê heta qada Sêrkeciyê meşiyan. Girse bi sloganên Leyla Güven rûmeta me ye meşiyan. Lê careke din dema meşvan gihîştin qadê, polîsan dîsa ew asteng kirin. Bi heman armancê heta niha li 62 girtîgehan 317 girtiyên siyasî di greva birçîbûnê ya bê dem û bê dorveger de ne. Kadir Yildiz ku ji doza Partiya Komînîst Maoîst li girtîgeha Tîpa F hejmara duduyan a Kandereyê girtiye, ji bo piştgiriyê bide berxwedana greva birçîbûnê yên daxwaza tecrîdkirina Ocalan bi dawî bibe, dest bi greva birçîbûnê ya deh rojan kir. Li aliyekî din, Hevseroka Giştî ya HDP'ê Pervîn Buldan li ser grevên birçîbûnê li Navenda Giştî ya HDP'ê daxuyaniyeke çapemeniyê da. Buldan got, Grevên birçîbûnê êdî hatiye asteke krîtîk. Li gel bang û hewldanên me jî hikûmet gavek neavîtiye. Desthilatdarî ji bilî bêdengî û astengkirinê tiştekî nake. Buldan bang li Meclîs û Raya Giştî kir û wiha anî ziman, Bê ku kesek jiyana xwe ji dest bide, divê tecrîd bê rakirin. Divê Wezîrê Edaletê qanûnên ku derxistine bixe pratîkê. Parêzerê Navenda Hiqûqê ya Sasalê Mazlûm Dînç derbarê şertên tecrîda li ser muwekîlê wan Ocalan û grevên birçîbûnê li Avusturya tevlî civînên gel bû. Parêzer Mazlûm Dînç diyar kir ku Tirkiye zagonên xwe û peymanên navnetewî binpê dike û got, Bêdengiya CPT û Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê diyar dike ku ew di polîtîkeyên tecrîdê de hevkarên hev in. 16 rêxistin û saziyên jinan bi armanca piştgiriyê bidin parlamentera HDP'ê Leyla Guven li pêşiya avahiya Neteweyên Yekbûyî ya li bajarê Qamişlo kom bûn û bang li hemû rêxistinên mafê mirovan ên navneteweyî kirin ku daxwaza Leyla Guven bi cih bînin. Jinan teqez kirin ku Leyla Guven bi çalakiya xwe faşîzm têk biriye û berxwedan jî geş kiriye. Her wiha bi awayekî berfirehî nûçeya vê jî di nûçeya hevala me Raperîn Elî û dîmenên Aryan Omer de ne. 110 roj berxwedan. Û 110 roj jî di berxwedanê de bi israr e. Ji her kesî re bûye cihê mat û balkêşiyê. Bêguman kesa mijara gotinê ye Leyla Guven e. Li Bakur û Rojhilatê Sûrî dengê piştgiriya bi çalakiya parlamentera HDP'ê Leyla Guven her roj bi rengekî tê bihîstin. Îro jî 16 rêxistin, sazî û partiyên jinan li ber Navenda Neteweyên Yekbûyî a bajarê Qamişlo li hev kom bûn. Bi dehan jin ji Meclisa Jinên Sûrî, Yekîtiya Jinên Rewşenbîr, Desteya Niştîmanî Erebî, Desteya Jin, Yekîtiya Jinên Sûryan, PYD, Partiya Aşîtî ya Demokratîk a Kurdistanê, Partiya El Wîfaq a Kurd a Sûrî, Partiya Biratî ya Kurdistanî, Partiya Kesk a Kurdistanî, Partiya Guhertin, Rêxistina Sara ya Têkoşîna Şîdeta li Dijî Jinan, Rêxistina Mafê Mirovan, Desteya Niştîmanî ya Erebî, Teyar El Musteqbel a Kurdistanî, Yekîtiya Jinên Kurdistanî, Saziyên Civaka Sivîl û Kongreya Star tev li çalakiyê amade bûn. Û em bang dikin li hemû rêxistinên siyasî navdewletî û hêzên mafên mirovan civaka sivîl ku karibin piştgiriya gelê Kurd bike. Stenbola berxwedanê, Stenbola şiyanê ye, cihê rêz û îhtîramê ye. Di dîrokê de jî jin pêşengên têkoşîn û berxwedanê bûn. Lewra jin teqez dikin ku Leyla faşîzmê bi berxwedana xwe hildiweşîne. Çalakiya Leyla Guven ev bêdengiya navnetewî şikenand. Hege bi deng bibin an bi deng nebin dibi wek nuqtek reş ser eniya van komelê navnetewî. Ev çi dem e ku mirovek ji bo daxwazeka xwe li ber şehadetê ye û tevahî cîhan bêdeng e. Mana cara yekê dema li Îrlende çalakiya grevê hat destpêkirin, mirina wî kesî li ber deriyê kesekî din şerm bû. Gelo niha cîhan êdî nema şerm dike? Çalakiya bêdem û bêdorvegeriya Nasir Yaz û Fadîle Tok jî bi berxwedaniyeke xurt dewam dike. Ji ber rewşa tenduristiya Yağız giran bûye êdî ne dikare raze û ne jî dikare bimeşe. Her wiha malbata Fadîle Tok jî çalakiya wê silav kirin û têkildarî rewşa wê jî axivîn. Hunermend Cuma Kerîmê ku li navçeya Kelerê ketiye greva birçîbûnê ya ji bo hefteyekê banga xwedîderketina li armanca çalakgeran kir. Berxwedana endamê nûnertiya HDP'ê ya li Başûrê Kurdistanê Nasir Yegiz di roja 97 de ye. Rewşa Nasir Yegiz ya tenduristiyê gelekî giran bûye. Êdî nema dikare razê û nikare ji şûna xwe rabe. Tevî ku bedena wî roj bi roj kêlî bi kêlî dihele, Yegiz dibêje ku çalakiya wî wê bi ser bikeve û tecrîd wê were rakirin. Diktor Dirê Mihemed Uren dibêje, Rewşa tenduristiya Yegiz giran e. Yegiz heta niha 14 kîlo li xwe kêm kiriye. Xwîna Yegiz di asteke normal de naherike. Her wiha Hevserokê Nûnertiya HDP'ê li Başûrê Kurdistanê Abidî Ka di merasîma dewirgirtina koma 49hemîn de axivî û got, Çalakiyên ku li tevahî cîhanê belav bûyîn cihê kêfxweşiyê ne. Armanca çalakiyên greva birçîbûnê ew e ku tecrîda li dijî Rêber Ocalan were rakirin. Metirsî li ser jiyana çalakvanên greva birçîbûnê heye. Divê ji bo vê yekê aliyên siyasî xwedî helwest bin. Çalakiya endama Meclisa Heştar ya li Wargeha Mexmûrê jî di roja sih û heftan de ye. Malbata Fadîle Tok çalakiya wê silav kirin û têkildarî rewşa wê axivîn. Birayê Fadîla, Nezîr Tok, destnîşan kir ku ew heta dawiyê destekê didin çalakiya Fadîla. Kesekî li vê kampê de em bêjî ji Fadîla hez neke nîne. Çimku vê însanê dilê kesekê nehiştiye. Her türlü fedakarî, ferqî, cudahî li nêbana wê de, nêbana ti kesê de ne birayê wê, ne gundiyê wê, ne miletê wê ferqî cudahî li ti kesê de nakite. Însanekî girêdayî axa xwe ya welatê xwe ye. Ev xwe dengdiyarê Fadîlayî. Hin deydiyarê Fadîlayî, hin deydiyarê vî welatî û hin deydiyarê serokatî. Ji bo qemaya dinyayê hin ji bo Kurd û Tirk û Ereb û Ecem û Faris a, hin jî ji bo dewletê navnetewî yê dibêje em mafê mirova diparêzin. Doh li navçeya Kelar Endezyar Herêm Mehmûd dest bi greva birçîbûnê ya bêdem û dorvegir kir. Ji bo piştgiriya herêm û şikandina tecrîda li ser Rêber Ocalan, hunermend Cuma Kerîm ji bo hefteyekê kete greva birçîbûnê. Cuma Kerîm li ser armanca çalakiya xwe ji ajansa Rojnewsê re axivî û got, Pêwîst e gelê Kurd li dijî dijmin dengê xwe bilind bikin û bi îradeyeke xurt dest bi çalakiyan bikin. Belê bi heman armancê çalakiya li Strasbourga Fransa û Galeriya Brîtanyayê hatî destpêkirin di roja xwe ya 71 de ye. Her wiha deh endamên Partiya Yekîtiya Demokratîk li pêşiya Saziya CPT ya li Ewropayê dest bi greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger kirin. Ji ber ku CPT li hemberî tecrîdê bêdeng e, ciwanên Kurd li avahiya wê çalakiyek li dar xistin. Li Strasbourga Fransa yê ku greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger dest pê kirê di roja 71 de ye. Deh endamên Partiya Yekîtiya Demokratîk ên li Ewropayê ji bo piştgiriyê bidin berxwedêrên grevên birçîbûnê, li pêşiya CPT bi daxuyaniyeke çapemeniyê dest bi greva birçîbûnê ya bêdem û dorveger kirin. Çalakgeran ev daxwaz kirin, Divê Konseya Ewropa, Komîteya Pêşîlîgirtina Îşkenceyê CPT, sazî û welatên Ewropayê bikevin tevgerê û pêşî li mirina çalakgerên grevê bigirin. Daxwazên çalakgeran a ji bo rakirina tecrîdê bi cih werin. CPT bi bêdengiya xwe hevkariya xwe ya bi dewleta Tirk re derdixe holê, divê bi erka xwe ya mirovî rabe. Ji ber bêdengiya CPT li hemberî daxwazên çalakgerên greva birçîbûnê yên ji bo rakirina tecrîda li ser Rêber Ocalan, nêzî 40 ciwanên Kurd derbasî avahiya CPT ya li Strasbourgê bûn û bêhelwestbûna wan şermezar kirin. Polîsên Fransayê jî bi awayekî tund destwerdan li çalakiyê kirin û hemû ciwan binçav kirin. Her wiha çalakiya Îmam Şîş a li Galar a Brîtanyayê jî di roja 71 de ye. Şandeyek ji Meclisa Galarê serdana Şîş kirin û gotin, Têkoşîna wê ya bi rûmet, aştî û edaletê bi xwe re tîne. Ji bo pêkanîna daxwazên çalakgeran divê her kes di nava hewldanan de be. Çalakiya Mistefa Tuzak li Duisburg û Yusuf Îba li bajarê Toronto yê Kanadayê di roja 44an, Şivan Ağaoğlu û Sultan Yigît li paytexta Avusturya Viyanayê roja 24an, Şiyar Xelîl li bajarê Nuremberg ê Almanyayê roja 29an, Omer Bagdur û Cemal Kobanî jî li Kassel ê Almanyayê di roja 28an de didome. Li aliyekî din Yekîtiya Hêza Demokratîk a Brîtanyayê banga tevlêbûna li meşa di dê Adarê ya ji bo çalakgerên greva birçîbûnê bê lidarxistin bibin. Li paytexta Rûsya Moskovayê jî civîna du rojan a rêveberiyên otonomiyên Kurd hate lidarxistin. Beşdaran bang li Kurdên li Rûsya kirin ku li her derê çalakiyan bikin û dengê berxwedêrên grevên birçîbûnê bilind bikin. Wek em dizanin bi dehhezaran çete ji gelek welatên cîhanê baweriya xwe bi DAIŞ'ê anîn û xwestin dewleta xilafetê ava bikin. Çeteyên ku rêkxistina herî xeter li ser asta cîhanê ava kirin, hewl dan tevahiya Sûriye û Iraqê bixin bin dagirkeriya xwe. Wextek hat ku ti hêzekê cesaret nedikir li pêşiya van çeteyan şer bike û raweste, xwestin van welatan hilweşînin, Lê belê hesabê van çeteyan yê li mal û sûkê li hev nehatin. Di roja me ya îro de şervanên Qesedê roj bi roj cih li çeteyan teng dikin û pêngava xwe ber bi encamê ve dibin. Di demeke ku 60% ji xaka Sûriyeyê di bin dagirkeriya van çeteyan de bû, niha tenê nêzî 600 metre çargoşe di destê çeteyan de maye. Êdî çeteyên DAIŞ'ê li dest ser destê şervanên Qesedê tarûmar bûne. Birçî, tî û westiyayî. Ev zilam ji nava baxozê derdikevin. Di heman demê de jî serî tewandî û têk çûyî. Çawa ne serî tewandî bin û dewleta wan li ber tunebûnê ye. Ev zilamên ku ji gelek welatên cîhanê hatin li derdora fikra DAIŞ'ê kom bûn. Piraniya wan dibêjin me qet çek ranekiriye û şer nekirine. Lê birînên di laşê wan de tişteke din dibêje. Di nava çar rojên derbasbûyî de nêzî 6000 kes ji nava Baxozê derketin û dibêjin hîna jî bi hezaran kes li cem DAIŞ'ê asê mane yan jî li nava dewleta xîlafetê ya li ber têkçûnê ye. Dewleta navborî niha tenê 600 metreyan kontrol dike, piştî ku rojekê ji rojan nêzî 60 ji sedî ji xaka Sûriyê kontrol dikir. Hêzên Sûriyeya Demokratîk jî li bende ye ku ew kes hemû derkevin da ku ala reş li ser wê bêrîka dawî jî daxe. Lê tunebûna leşkerî nayê wateya bidawîbûna DAIŞ'ê. Nimûne, ev jin tevî ku di nava xaka Qesedê de ye lê dîsa jî sembola DAIŞ'ê hildide û bi hezaran ji yên wekî wê. Lê çiqas hebûna fikrê DAIŞ'ê û şaneyên wê yên razayî bimîne jî, Rastiya ku ev çete li pêşiya şervanên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê têk çûn, nayê veşartin. Çeteyên ku çongên xelkê û artêşan ji wan li hev diket, îro qefil bi qefil li ber şervanên Qesedê rûniştîne. Bi derberîneke din, DAIŞ êdî li dervî xaknîgariyê ye. Tenê di nava çend rûpelên reş ên dîrokê de wê bimîne. Niha jî em dîmeneke ku ti cih ji gotinan re nahêle bînin li ser ekranên we. Bi qasî hêrs û xemgînî ev dîmen dilê bi milyonan kurdî şa dike, bi taybetî ji kurdên êzdî. Her du jinên bi navê Berfê û Cîhanê di fermana sêyî tebaxa 2014an de ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatibûn revandin piştî tarîtiya çar salan çavê wan êdî ronî ye, gotina wan a pêşiyê jê ev bû ku Şikir ji Xwedê re em gihane hevalan mîna ku ew dibêjin ev yek bi saya berxwedaniya şervanên YPJ'ê pêk hatiye, em bi hev re jî niha li vê kêliya bi wateya parçekirina tarîtiya çeteyên DAIŞ'ê yên hov jî temaşe bikin. Hemdillah em kêfxweş bûn em gihane hevala em ba xwişkê xwe ne û em gihane xêrê û hemdillah em ê xêrê bînên û texsîr nekin kêşa ma em wan ji bîra nakîn û min dora me ne û înşallah em jî kê gihîne xweşiyê û jiyanê û em ê yek û daîm bînên û hemdillah rebbil alemîn em ê ji bîra nekirin û em gihane xweşiyê. Daîşê tu revandî birî. Fermanê da. Malbata te kî derê? Me ne vê derê ne. Şeng. Yekê Kurdistan û Elmanya de ne. Ê tamam. Ew ba min bûn çûn ji ba min. Hemû zarokê te ne? Tamam. Tevî ku şervanên Qesedê Êzdiyan ji destê çeteyên DAIŞ'ê rizgar dikin lê belê rê nayê dayîn ku vegerin li Şengalê, hikûmeta Iraqê a ku soz da bo dayikên Şengalê wê korîdora ji bo dîlên Êzdî veke lê xwedî hîna li soza xwe derneketiye. Niha 20 Kurdên Êzdî li herêma Cizîrê ne tevî gelek hewldanan jî lê nikarin derbazî warê pîroz Şengalê bibin. Mala Êzdiyan dibêje derûniya zarokan ne baş e û pêwist e di zûtirîn dem de werin dermankirin. Şervanên Qesedê ji bo rizgarkirina tevahî sivîlan ji destê DAIŞ'ê berxwedaneke dîrokî nîşan didin. Li Dêrazorê Kurdên Êzîdî yên ku ji Şengalê hatine revandin tên dîtin û rizgarkirin. Tiştek bi Şengalê hatiye? Na tiştek nehatiye, Şengal niha baş e, hemû hêviya we ne. Herî dawî şervanan 13 zarokên Êzdî ji lepên DAIŞ'ê xelas kirin û ew radestî Mala Êzdiyan a Herêma Cizîrê kirin. Endamê Meclîsa Mala Êzdiyan a Herêma Cizîrê Mehmûd Reşo diyar kir ku ji bo radestekirina zarokan ew bi Meclîsa Şengalê re di nava peywendiyan de ne. Reşo têkildarî rewşa zarokan jî wiha got, Rewşa zarokan a tenduristiyê baş e, lê ji ber kirinên çeteyên DAIŞ'ê psîkolojiya wan xerab e. Em ji bo rizgarkirina sivîlan bi giştî û Êzîdî bi taybet spasiya Qesedê dikin. Tevî van zarokan bi giştî 20 kes li mala Êzdiyan a herêma Cizîrê hene. Hewl hat dayîn ku ji bo Şengalê werin rêkirin, lê belê riya çûyînê girtiye. Endama Komîteya Êsîran a Şengalê Ehlem Hecîdar têkildarî mijarê bersiv da pirsên ajansa Rojnews. Ehlem Hecîdar diyar kir, Êzdiyên ku bi destê Qesedê hatine rizgarkirin û niha li Rojava ne, ji ber korîdor girtiye, nikarin derbasî Şengalê bibin û wiha got, Hikûmeta Iraqê ji şeşê çileyê ve nahêlê dîlên hatine rizgarkirin derbasî Şengalê bibin. Tevî ku hikûmeta Iraqê ji bo derbaskirina pêdiviyên tenduristî û dîlên hatine rizgarkirin soz dabû dayikên Şengalê. Di heman çerçoveyê de Meclisa Xweser a Şengalê gelek hevdîtin bi rayedarên Iraqê re çêkirin. Lê heta niha bersiveke erênî venegeriyaye. Korîdora di navbera Şengal û Rojava de meha Tebaxa sala 2014 bi destê şervanên YPG û YPJ hatibû vekirin. Wê çaxê şervanan bi deh hezaran ji Kurdên Êzdî ji qirkirinê rizgar kirin û li Rojavayê Kurdistanê bi cih kirin. Qonaxa dawiya têkçûna çetên DAIŞ'ê ber bi dawiyê ve diçe, rojane şervanên Qesedê bi sedan sivîl ji lepên çeteyên DAIŞ'ê rizgar dikin. Herî dawî 2800 kesên ji malbatên çeteyên DAIŞ'ê ji Baxozê anîn û li kampa Holê jî bi cih kirin. Şervanên Qesedê ji bo rizgarkirina sivîlan bi baldarî tevdigerin. Şervanan di encama operasyonên taybet de heta niha hejmareke mezin ji sivîlan rizgar kirine. Nêzîkî 2800 sivîl ji malbatên çeteyên DAIŞ'ê ku gelek ji wan biyanî ne gihiştine kampa Holê ya Rojhilatê Hesekê. Li gorî ku rêveberiya kampê ji ajansa Hawarê re ragihandiye, piraniya koçberan jin û zarok in. Hejmareke mezin ji wan ji Tirkiye, Rûsya û Iraqê ne. Her wiha ji navçeyên cuda yên Sûriyeyê Heleb, Hema, Idlib, Reqa û Babê ne. Rêveberiya kampê û ekîbên Heyva Sor ya Kurdistanê li gorî derfetên xwe alîkariyê pêşkêşî wan dikin. Bi sedan şêniyên Dêrazorê pênc cangoriyên azadiyên ku di pêngava bagera Cizîrê de şehîd bûbûn, li goristanên Şehîd Xanî El Hesen jî bi merasîmeke girseyî spartin axê. Şervanên Hêza Erka Xweparastinê Mustafa El Mustafa, Husam El Qellab, Îmad El Hisên, şervanê Qesedê Celal El Ehmed bi nasnav Hewaş û endamê Hêzên Ewlehiya Hundirîn Esed Ebdulletîf di qonaxa dawî ya pêngava Bagara Cezîrê de şehîd bûn. Bi sedan şêniyên Dêra Zorê piştî wergirtina cenazeyên şehîdan bi karwanekî ber bi goristana Şehîd Hanî El Hesen ve ketin rê. Li goristanê piştî merasîma leşkerî li ser navê Hêzên Ewlehiya Hundirîn û Mala Gel a navçeya Bisêra axaftin hatin kirin. Kesên axivîn sersaxî ji malbatên şehîdan re xwestin û gotin serkeftinên heyî bi saya fedekariya şehîdan hatiye bidestxistin. Her wiha soza şopandina xeta şehîdan nû kirin. Di dawiya merasîmê de girseya gel cenazeyê şehîdan di nava slogan û tilîliyên dayikan de spartin axê. Seroka Desteya Rêveber a Meclisa Sûriya Demokratîk MSD Îlham Ehmed bi bîr xist ku gelê Kurd û pêkhateyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo têkbirina terora çeteyên DAIŞ'ê berdêlên gelek giran dane. Îlham Ehmed welatên cîhanê hişyar kir û got, Metirsiya dewleta Tirk ya dagirker ya hewl dide êrişî gelê Bakurê Sûriyeyê bike ji ya çeteyên DAIŞ'ê mezintir e. Seroka Desteya Rêveber a Mesedê Îlham Ehmed ji bo balê bikişînê li ser encamên dagirkeriya dewleta Tirk li Amerîka û welatên Ewropayê rêze hevdîtin li gel aliyên peywendîdar pêk anî. Îlham Ehmed ku li Brîtanyayê hevdîtinên xwe dewam dike, berxwedan û têkoşîna pênc salên derbasbûyî li dijî DAIŞ'ê bi bîr xist û wiha got, Dema em hewldanên Amerîka, welatên Ewropa û têkoşîna gelê me li dijî DAIŞ'ê bînin beramberî hev, em ê bibînin ku ferqeke mezin heye. Lewma di serî de Kurd, Ereb û Xirîstiyanên li herêma me ji bo têkbirina DAIŞ'ê berdêlên gelekî giran dane. Tevî vê yekê jî serkeftina Qesedê li dijî DAIŞ'ê bi qasî tê xwestin neketiye rojeva cîhanê. Îlham Ehmed têkildarî pêvajoya piştî DAIŞ'ê û gefên dewleta Tirk jî ev nirxandin kirin, Xeteriya herî mezin ku gelên herêmê pê re rûbirû ne, dewleta Tirk e. Ew ji DAIŞ'ê xerabtir e. Lewma dewleta Tirk a endama NATO'yê ye, niha dixwaze bê çek û destûra welatên cîhanî herêma me dagir bike. Bi destûra Amerîka, Rûsya û welatên Ewropayê hewl dide destkeftiyên me ji holê rake. Seroka Desteya Rêveber a Mesedê bang li rêveberiya Îngilterayê kir da ku li ser asta Netewên Yekbûyî li pêş êriş û gefên dewleta Tirk bikeve nava liv û tevgerê. Û ev şer bû şerekî navxweyî. Artêşa Iraqê îdia kir ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di nava çar rojên derbasbûyî de 280 çeteyên DAIŞ'ê yên girtî radestê wan kirine, heta niha Qesedê têkildarî mijarê ti daxuyanî nedaye. Ajansa nûçeyan ya Reutersê li ser navê Fermandariya Artêşa Iraqê nûçeyek parve kir. Li gorî îdiayê, Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê roja Yekşemê 130 çeteyên DAIŞ'ê ku di nava wan de ên biyanî jî hene radestî artêşa Iraqê kirine. Ajansê bi bîr xist ku roja Pêncşemiya derbasbûyî jî 150 DAIŞ'iyên hatibûn radestkirin û radigihîne ku hêna ne diyar e ka wê çeteyên biyanî li Iraqê bimînin yan na. Heta niha mijarê ji aliyê Qesedê ve nehatiye piştrastkirin. Lewma têkildarî daxuyaniya beriya çend rojan e rayedarên Iraqê ji fermandarên Qesedê Etnan Efrîn ragihand ku wan heta niha ti DAIŞ'ê radestî Iraqê nekirine. Endamên Xezeba Zeytûnê li navçeya Efrîn a Şerayê li dijî çeteyên dewleta Tirk çalakiyek pêk anîn. Di encamê de şeş çeteyên dewleta Tirk ya dagirker hatin kuştin. Odeya Çalakiyan ya Hêzên bi navê Xezeba Zeytûnê têkildarî çalakiyê li navçeya Şeraya Efrînê ev agahî parve kirin. Şervanên me 24 ê Sibatê li gundê Meşelayê yê navçeya Şerayê bi motorsikleteke bombebarkirî li benda kontrolê ya çeteyên Sultan Murad dan. Di encamê de şeş çeteyên dewleta dagirker hatin kuştin. Di nava kuştiyan de serçeteyê bi navê Enwer El Hesen bi nasnav Ebû Usam jî heye. Du caran koçber bûne di vê rêwîtiya de sê kes ji malbatên li Efrînê jiyana xwe ji dest dane. Her çendî xwestine ji van zehmetiyan birevin lê belê neyarên Kurdan ev derfet nedane wan. Dewleta Tirkiya dagirker a ku bi zehmetiyên Kurdan sed şa dibe her ev malbat bi zehmetiyan re rûbirû hiştiye. Niha jî li Şehbayê ne roj bi roj barê wan girantir dibe belê ev çîroka malbata Bekir Fexrî a Efrînê ye. Her çendî hewl dane ji ber mirin û hovîtiya şer birevin lê dîsa tê pêşiya wan. Jiyana wan di gelek qonaxên zehmet re derbas bûye. Balkêş e, her cara ku koçber dibin jî heman çete sedem in. Malbata Bekir Fexrî a Efrînî berî alozî û şerê li Sûrî li Helebê dijiyan. Li Helebê şer dest pê kir û li Şêxmeqsûd şer giran bû. Lewma topek li mala wan dikeve. Bûka malê Emîne jiyana xwe ji dest dide. Piştî ku şer giran dibe, berê xwe didin Efrînê. Li vir jî hovîtiya artêşa Tirk û çeteyên wan hebû. Ji xwe Efrîn a ku bûbû stargeha koçberan, ji sala 2013 ve di dorpêça çeteyan de bû. Di her dem û demekê de êrîşî sînor dikirin. Carekê ji caran di encama van êrîşan de Fexrî kurê vê malê li ser sînor jiyana xwe ji dest dide. Ma tiştê xwe hala bi gişê xwe hişt. Molê xwe gişên xwe hiştin. Loyî min jî ser hudî ji xwe dişixulî. Dişixilî çûyî qezîfe lê ketin. Tirko avê de kuştin. Bufkê di qiçko. Me got em bin seqefkî bi sake giha dimîne ki tewre xiş kirine û kulfe ew û layê min jî wana dibin domo. Ha ji bufkê sê qiçko. Êş û azara vê malbatê bi dawî nebû. Li Efrînê jiyana xwe didomînin. Lê belê sala borî dewleta Tirk êrîşî Efrînê kir. Bi dehezaran malbatên Efrînê neçarî koçberiyê hatin kirin. Malbata Bekir jî yek ji wan bû. Li Şehbayê xanî nedihatin peydakirin. Lewma neçar man di xaniyekî xirabûyî li gundê Babinisê de bi cih bibin. Çaxa dixwazin xaniyên xwe sererast bikin, xanî bi ser wan de tê xwarê. Serbestê 37 salî jî jiyana xwe ji dest dide. Erdogan çi ji me dixwaze? Yani heft sal ne yani seke du tane şebabî min çîn. Bê qeçik nake ne mîdar hekim. Û kulfetî min tune bê qeçik ne şeş sêwe dest li min da. Çi ji me dixwaze bo dijmin çi ji me dixwaze? Û em Kurd ne. Em li malê xwe ne. Em li korî xwe bîn. Xêr malê me gil piştî me xirab kirin. Zêtînî me gil piştî çîn me li man. Em ketin xirabo. Du tane peyoyî min çîn. Can çî? Nav çi ji me dixwaze? Her çendî dem û cih ji hev cuda bin, lê belê sedema bingehîn yek e, dewleta Tirk a dagirker e. Dewleta ku bi êş û azarên Kurdan şa dibe, her tim hewl daye qirkirinê bi ser wan de bimeşîne. Malbata Bekir jî yek ji wan malbatên ku bûne qurbanê hişmendiya tarî ya vê dewletê. Nexêr, gelo tu kes dewleta Tirk nabîne? Namzetên hevşaredariyên HDP'ê bajar bi bajar û kolan bi kolan dixebitin û lez dane xebatên xwe yên hilbijartinê. Namzet li Wanê, Çewlîk, Agirî û Mûşê di çarçoveya xebatên hilbijartina herêmî de bi gel re civiyan û diyar kirin ku di sûyekê Adarê de wê dawî li dagirkeriya qeyûman bînin. Namzetên Hevşaredariya HDP'ê yên Erdîş û Seraya yê Wanê di çarçoveya xebatên hilbijartinê de li taxan serdan kirin û civîn li gel re li dar xistin. Namzetan behsa girîngiya hilbijartinê kirin û gotin ew ê bi hêza gelê xwe li dijî tengerana têkoşîna xwe mezin bikin. Namzetan Hevşaredariya HDP'ê yên Agiriyê jî xebatên xwe yên hilbijartinê îro li navçeya Eleşkirêt li birêve birin. Yek ji bajarên herî ku tevgera hilbijartinê lê lez daye jî Mûş e. Li navçeya Gimgimê ya Mûşê bîroya hilbijartinê hat vekirin. Parlamentera HDP'ê ya Mûşê Gulistan Kiliç Koçyîgît, namzetên hevşaredariyên HDP'ê yê Mûşê beşdarî vekirina bîroya hilbijartinê bûn. Berdevkê Yekêtiya Niştimaniya Kurdistan YNK ragihand ku partiya wan beşdarê civîna sibe ya Parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê nabin. Berdevkê YNK Latîf Şêx Omer li ser civîna parlamentoya li ser malpera fermî ya partiya xwe daxuyaniyek belav kir û wiha got, YNK di biryara nebeşdarbûna civîna parlamentoyê de bi israr e. Li gorî seroka parlamentoyê wê sibe saet di yazdeyan civîn were lidarxistin. Her wiha wê li gorî madeya 28 û 29 ya rêziknameya parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê Komîsyona Yasayî ya Parlamentoyê were hilbijartin. Her çiqasî hikûmeta Iraqê ragihand ku hebûna çeteyên DAIŞ'ê bi dawî bûye jî lê di demên dawiyê de çeteyan êrişên xwe zêde kirine. Herî dawî çeteyên DAIŞ'ê êrişê gundê Seyf Seîd yê navçeya Qeretepe kirin. Li ser vê mijarî berpirsê Komîteya Navçeya Qeretepe Mihemed Omer ji ajansa Rojnewîsê re axivî û got, Do bi şev çeteyên DAIŞ'ê êrişê gundê Seyf Seîd yê navçeya Qeretepeyê kirin. Niştecihên gund ji bersiva çeteyan da û nêzî saetekê şer dewam kir. Di encama êrişê de welatiyek birîndar bû, çete ketin nava gund û welatiyek jê revandin. Di dawiya sala 2017an de ji çeteyên DAIŞ'ê êrişê gundê Seyf Seîd kiribûn û serokê meclisa gund revandin û piştre jî ew kuştibûn. Gundê Seyf Seîd dikeve bakurê rojhilatê navçeya Qeretepe ya Xaneqînê. Her wiha ji bajarokê Meyadîna navçeya Derbendîxan çeteyên DAIŞ'ê bi nasnameyeke sixte ji aliyê Asayîşa Germiyanê ve hate girtin. Li Misirê ji bo cara pêşî Yekîtiya Ewropa û welatên endamên Lîga Ereban li hev kom bûn. Di civîna bilind de tê plankirin ku her du hêz karibin bi hev re li dijî terorîzmê bibin yek û çareseriyek ji bo pirsgirêka koçberiyên re were peydakirin. Civîna bilind a di nava Yekîtiya Ewropa û Lîga Ereban de li bajarê Şerm El Şêx dest pê kir. Hejmareke zêde ji lîderên welatên Ewropayê beşdarî civînê bûne. Serokê Misirê Ebdulfetah El Sîsî di axaftina xwe de bang li aliyan kir ku êdî dem hatiye bi hev re li dijî terorîzmê têbikoşin. Sîsî li gel têkoşîna çekdarîn her wiha îşaret bi girîngiya astengkirina belavbûna îdeolojiyên komên tundraw jî kir. Koalîsyona Erebî bi serkêşiya Siûdî Erebistanê êrişê deverên Hûsiyan yên li Yemenê kir û bi dehan kuştî û birîndar li pey xwe hişt. Navenda Ragihandinê ya Artêşa Yemenê ragihand ku artêşa opozisyoneke leşkerî berfireh li dijî hêzên Hûsî li navenda rêveberiya Ketef a li parêzgeha Sadayê pêk anî. Di encamê de 20 Hûsî hatine kuştin û hêjmareke birîndar bûye. Li gorî çavdêriyeke leşkerî artêşê gelek deverên nêzî rêveberiya Ketafê rizgar kirine. Her wiha piştî vê têkçûyînê hêzên Hûsî kombûna artêşa Yemenê li bakur rojavayê parêzgeha Hecayînê topbaran kir. Di encama topbaranê de bi dehan leşker hatin kuştin û birîndar bûn. Li gorî agahiyan Hûsî du erebeyên artêşê jî teqandine û hemû kesên tê de jî hatine kuştin. Li aliyeke din hêzên Hûsî qonaxa yekemîn ya ji bo vekişîna ji keştîgeha Hudeydayê jî pêk neanîne. Hatibû payîn ku vekişandina hêzên Hûsî ji keştîgehên El Selîf û Ras Îsa yên Hudeydayê îro bi serpereştiya Neteweyên Yekbûyî pêk hatiba. Lê ev vekişîn li demekê ne diyar hate paşxistin. Çilemîn rêkxistinên mafê mirovan yên Konseyên Mafê Mirovan yên Neteweyên Yekbûyî li Ofîsa Cenevrê ya Neteweyên Yekbûyî dest pê kir. Di destpêka rûniştandinê de Serokê Konseya Mafê Mirovan, Serokê Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî, Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî û Komsera Bilind a Mafê Mirovan axivîn. Komsera Bilind a Mafê Mirovan Michelle Bachelet axivî û wiha got, Em dibînin ku di oxira berjewendiyên neteweyî yên dewletan de nirxên mafê mirovan ên gerdûnê têne redkirin. Michelle Bachelet xemsariya li pêşberî û paşguhkirina avahiyên ji bo berjewendiyên aborî, hilweşandina ji ber şer, zêdebûna polîtîkayên cihêkariyê û polîtîkaya dûrî ji mafê mirovan jî rexne kir. Rûniştina mafê mirovan wê heta 24 ê Adarê bidomin. Di rûniştandinê de wê raporên li ser binpêkirinên mafê mirovan yên li gelek welatan werin eşkerekirin. Amerîkaya ku bi destekdayîna lîderê opozisyona Venezuelayê Guaido Juan Guaido tê tawanbarkirin, xwe amade dike ku di rojên pêş de helwesta xwe ya li hemberî aloziyê li vî welatî eşkere bike. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo jî diyar kir ku desthilatdariya Nicolas Maduro êdî ber bi dawiyê ve diçe. Piştî ku lîderê muxalefetê Juan Guaido xwe weke serokê demkî yê Venezuelayê ragihand, Amerîka bo welatekê pêşî yê serokatiya wî pejirand. Donald Trump bi vê armancê bang li welatên Amerîkaya Latîn kir ku serokatiya Guaido nas bikin. Piştî vê hemwelatiyên Yekîtiyên Ewropayê jî ji bona Guaido ketin heman helwestê. Ji ber vê Amerîkayê weke berpirsyariya aloziya li Venezuelayê tê tawanbarkirin. Herî dawî Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo ji kanala televîzyona Amerîkî re axivî û got, Êdî desthilatdariya Maduro ber bi dawiyê ve diçe. Pompeo anî ziman ku gelê Venezuelayê xwedî wê hêzê ye ku rejîma Maduro biguhere. Wezîrê Karê Derve yê Koreya Başûr jî îro bi daxuyaniyekê de ragihand ku welatê wan ji Guaido weke serokê demkî nas dikin. Bi rojan e Venezuela ji ber alozî û şerê desthilatdariyê di rojeva cîhanê de ye, li vî welatê ne tenê şer û alozî xebatên din jî dewam dikin, bi tevlîbûna gelek kesayetên Konferansa Gelan a Navneteweyî hate lidarxistin di konferansê de têkoşera Kurd Sakîne Cansiz cihê xwe di nava pêşengên şoreşa cîhanê de girt. Konferansa Gelan a Navneteweyî ya ku bi pêşengiya Tevgera Gundiyan a Bêxak ka vê tê birêvebirin li paytexta Venezuela Carcasyayê dest pê kir. Tevgerên li gelemperiya cîhanê ji bo azadiya têkoşîn beşdarî konferansê bûn. Dihate payîn ku konferans bi beşdariya 1500 delegeyan were lidarxistin, lê belê ji ber bûyerên siyasî yên li welat heta hejmareke zêde a delegeyan hate astengkirin. Lê tevî hemû astengiyan jî 300 delegeyên navneteweyî karibûn xwe bigihînin Venezuelayê. Li salona kongrê wêneyên pêşengên şoreşê yên li cîhanê hatin daliqandin. Di nava wan de wêneyê tekoşera Kurd û yek ji damezrînerên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK'ê Sakîne Cansiz jî hate bilindkirin. Meclisa Jinan a Minbic û gundewarên wê bernameya rêzeçalakiyên xwe ya ji bo heştê Adarê Roja Cîhaniya Jinan bi daxuyaniyekê eşkere kir. Daxuyanî li pêşiya avahiya Meclisa Jinan ji aliyê Meclisa Jinan ya Minbicê ve hate xwendin. Di daxuyaniyê de roja heştê Adarê li hemû jinan û bi taybetî jinên Sûriyeyê û şehîdên azadiyê hatin pîrozkirin. Her wiha jinan diyar kirin ku 28 Adarê semînerek bi navê Jin û Jiyan li salona Meclisa Jinan dê were dayîn. Paşê jinan bernameya heştê Adarê jî diyar kir. Bi heman armancê jinên li Tebqayê li kolanên bajêr bi pankartan xemilandin. Pankartên ku jinan daliqandine nameyên cuda cuda di nava xwe de dihewîne. Ev demeke li Kobanê xelk ji bo peydakirina mazotê zehmetiyan dibînin, lewma xelk ji vê mijarê gazinan dikin û banga çareseriyê dikin, aliyên peywendîdar dibêjin ku ew ê hewl didin ku bibin bersiva ji daxwazên gel re. Lîtreyek mazot, lîtreyek av. Li bakurê Sûriyeyê buhayê her dukan bi qasî hevdu ye. Tevî vê yekê jî gelek caran mazot nedîtin û ji alî gel ve jî tê rexnekirin. Tevî li bakurê Sûriyeyê bi taybetî jî li herêma Firatê 27 milyon lîtir hatiye belavkirin. Ji bo ku em vê giştî bizanibe bi çi rengî û çima mazot kêmaniyê wê hene, em ê di vê rapora xwe de ji we re pêşkêş bikin. Ji kêmbûna mazotê ev halê şîniyan e. Li ser dirêjahiya demsala zivistanê tişta herî zehmet peydakirina mazotê ye. Her çiqasî Rêveberiya Sotemeniyê dabû diyarkirin ku wan 27 milyon litre mazot li ser asta herêma Firatê belav kirine jî lê dîsa pirsgirêka kêmbûn û peydakirinê xwe dide der. Her yek ji van şîniyan zarokên wan li benda hatina lîtreyek mazot in da ku canê xwe bi tîna sobê germ bikin. Va 1500 hîn ez jî boş dikim ez dikim beydonekî seba malê ez zarê û erîna ez pê germ dikim. Bi Xwedê jî wanî ye bira were lijne jî were malê min bermîlê min û ewê ku hebek mazot hebe heqê wan li ser min e. Zaten mazot kok tune ye. Ne ji makînan re û ne ji sobya re û dinya jî pir sar e, cemad e. Serma pir bî mazot tune ye. Mazot pir kêm bî cem e. Ne li bajêr û ne li çolê ti derî tune. Makînaka me 1500 dikin. Laske 500 çi em em saeta dore sekinîn. 1500 xwe mazot kirine makînê. Ma kes vî tişî qebûl dike? Yanî ku ew nedeme here dewletan here kê derê. Di demên dawiyê de gotinên weke Bazirgan mazota ku ji herêma Firatê re hatiye veqetandin li dervayî bakurî Sûriyeyê difiroşin, ev yek jî weke sedema tunebûna mazotê tê dîtin. Li gorî agahiyên ji asayîşê heta niha bi dehan kes ji ber firotina mazotê hatine girtin. Rêveberiya Sotemeniyê jî qale rêbazên çareserkirina vê pirsgirêkê dike. Yanî pirsgirêkê mazotê em bijin yanî weko pirsgirêk yanî em dibin ezme krîzê ne ew ezmê hane ku tu bêjî ew krîzê tu bêjî mazot tê yanî weko îhtiyadî tê yanî ema merselên di ku de ye pirsgirêk çi ye jivistan îsal zû dest pê kir û dirêj kir ji bo wê milet ê ku 600 lître birî jî mazota xwe qediya ê ku 500 lître birî jî qediya Tevî mazotê giyan ji bi hev re diqede, ji fistan ji giyan re hatiye, ne ji malekê re hatiye, ne ji kesekî re hatiye. Heta niha komîn û meclîsên taxan mazot li su 5000 malbatî belav kiriye. Çav li Rêveberiya Sotemeniyê ye ku vê pirsgirêkê di zûtirîn dem de çareser bike. Di roja 110 a berxwedana Güven de 16 rêkxistinên jinan li Bakur û Rojhilatê Sûrî piştevaniya xwe ragihandin. Îlham Ehmed li Brîtanyayê axivî û got, Xeteriya dewleta Tirkiyê ji çeteyên DAIŞ'ê mezintir e. Endamên Xezeba Zeytûnê li navçeya Şera ya Efrînê çalakiyek pêk anîn û şeş çeteyên dewleta Tirk hatin kuştin. Piştî 13 zarokên Êzdî du jinên din jî hatin rizgarkirin. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê ragihand ku desthilatdariya Nicolas Maduro ber bi dawiyê ve diçe. Bêbînerên hêja nûçeyên me yên danê êvarê li vir bi dawî dibin û em dibêjin heta nûçeyên me yên dawiya rojê ango saet 11 bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar.